Dema we xweş bê dîsa hûn bi xêr hatin xelekeke nû ji podcasta bi kurdî. Em her berdewam in bi Doktor Heznîna û bîranînên wî û serpêhatî ê serdemên kevn û ê van salê dawî. Em gihana xeleka dawî xeleka hefta bû Ew bîranînên wî gava te dît vegeriha dîsa Almanya û dibe ji Qamişlo derket lê hin mijarên giring jî mane di jiyana Doktor Heznî de me dixwest bi me re ve parve bike di vê xeleka 80 de û xeleka dawî ji va bîranîna. Em dîsa bi xêrhatine te dikin Doktor Heznî Got vê sebata xwe yî zêrîn bi me re leva dikê. Xêrindar bê spasiya te dikim û ez hêvî dikim ku em karibin bi vê xelekê êdî belkî dawî lê bênin. Ji ber ku bi rastî bûyer gelek in. Lê ez ê hewl bidim heta ji min bê himbiz bikim em karibin di demeke kurt de tevî bi ser hev de bênin. De baş e. Xem nake doktor em ê vegerine hinekî wan yanî berî niha jî hinekî me behsa ew pêwendiyê tey Kurdistanî didît ji dema du cara ku çûyî Başûrê Kurdistanê weke kesekî bijîşkekî xwebexş lê ew serdema ku te li Qamişlo kar jî dikir dîsa ew pêwendiyê te bi hemû aliya re xurt bûn. Aliyê me yê başûr ê bakur bi wî çaxî te dît nûnertiya PDK hebû ya YNK hebû. Vêce min dixwest hinekî di behsa wê serdemê bikê ka çawa bû hinekî bêne bîra xwe. Belê salê heştêya de wexta ez vegeram bi rastî ez karim bêjim ku Dema herî dagirtî bû di jiyana min de ji aliyê xebata karê min de û ya têkiliyê min ê bi dost û hevalê min yê berê de û yê ku vêca piştre jî nas kirin. Wexta ez vegeram yanî taybetî tevgera ya Başûrê Kurdistanê hema bêje bi fermî li her deverê hebû. Tê bîra me teva ku li Qamişlo baregehê wan hebû yê Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtî Nîştiman, Sosyalîsta hebû. Baregehê wan li ber çavê her kesî wan heta pêşmergeyê çekdar devê deriyê baregehê wan bûn. Û li Şamê jî hema bêjin bi vî rengî bû. Îca me gelek ji wan nas kirin. Têkiliyê me yanî ji bilî wexta ku Elwêdê mam û pêşmerge û destpêkê hatin û ew kirin gelek ji girgirekê başûriyan hatin ser meselen Bekir Zêbarî ku ez bawer dikim serokê erkanê leşkerê Iraqê bû yekî Babekir Babekir mebesta te Babekir Zêbarî belê belê û tê bîra me diktor Kemal Fuad ji aliyê Yekîtî Nîştiman ve her duka hatin serdana min li nexweşxana min ya nafiz kirin. Û hevalê min yê ku hema bêje herdem têkiliyan pê re hebû Emer Abdullah Emer Botanî. Însanekî zêde xwînşêrîn, zana, jîr têkiliyê wîna bi rastî ne tenê bi min re bi gelek kesê dî re jî hebû. Ji bilî wana têkiliyê me bi berê bi gelek kesayetiyên navdar yê Kurdê Rojava re hebû. Mesela yek ji wana Kemalê Ehmed Axa, Sekreterê Partî Demokratî Kurdistana Îranê. Em ji aliyê weka hevaltiyê ve dema xwendine xwendinê de ya navendî de me hevdû nas kir. û hem jî ji ber ku wina yanî ji aliyê jina ve têkiliyê wana bi keçama Gulşa re hebûn. Jina wina dibê keçxala Gulşa. Çûn hate wan ser hev de hebûn û têkiliyê min gelekî bi Hemîdê Hecî Derwîş re jî xurt bû bi rastî. Yanî baregehê ve hebû aliya yanî gelek cara têkiliyê min Lê yê ku ji te ve bêhtir serdana min dikir û rûniştina wîna civata wîna zêde zêde bû xweş bû Seydayê Mela Mihemed Fexrî rehma Xwedê lê bê. Zanekî têgihiştî ew niha bêje belkî ne ji damezrênerê Partî Demokratîk Kurdistana. Rojava bû lê zû dev ji partiya komûnîst berda û tevlî Partî Demokratî Kurdistana Sûriya bû. Têkiliyê me gelekî bi diktorê hevalê me yê Kristiyana re jî hebûn. Diktor ewa jî bi rastî yanî hinekî ji aliyê siyasetê ve jî xwe mijûl dikirin. Weke Diktor Yaqûb Çelo, Diktor Yaqûb Îsa, Diktor Efram, gelek wan Semîr Efram navê teva mixabin nayê bîra me. Û ji ereba jî bi rastî têkilîke taybet navbera min û rehma Xwedê lê bê Hemêdiyê Dihamê Hadî. Ewna ji aliyê Şemara ve û ji aliyê Cewale ve bi Ehmedê Guud ve. Çê ew jî nêzîkî şîra wan nêzîkî Tirbespiyê bû ya Cewala. Jiyaneke dagirtî bû yanî têkilî wexta ku hebin û yek di karê xwe de jî serketî bê yanî bi rastî nexweşxana me Di demeke kurt de nav û dengekî baş baş diket. Wilo ew bike ku gelek diktorê ku ji ji Şamê û li Helebê wana hatibûne Cizîrê piştî ku ez hatime wê dê û çend diktorê dî weke Ehmed Mela û diktor Xelîl Reşîd û ewna han heme bêje nanê wana bi rastî nema gelek ji wana Nexweşxane xwe girtin yani îyadê xwe girtin û vegeran. Belê. Taybetî da diktorê Kurd de diktor Sed Rehma Xwedê lê bê diktor Qasim Miqdad ji me re insanekî Belê. Zêde zêde zanebû. Yani zanebûna wî ne tenê di warê bizîşkiyê de yekî ji aliyê civakî ve ji aliyê dîrokê ve bi taybetî zêde zêde dagirtî bû. Belê. Gelek wexta em li hevdû dirûniştin yani yê go civat dimeşand bêja bi dilê me ta bû Doktor Qasim Muxdad bû bi rastî. Belê. Hebû têkiliyê me duê demê de. Belê doktor te behsa gelek nava kir bi rastî hemû jî weke niha Doktor Qasim ew bi xwe weke dibê dîrokek bû yani yek ji dîroka Qamişlo ye Doktor Qasim. Lê min dixwest te behsa van dixtora kir kesayetiyeke dî jî hebû ez dibêjim berî xelekê bi hurî de mehnekî Me behsa wî kir lê di wan serdemê pêş şêsta wa de gava tu Helebê Şamê wa de bûyî di xwendinê de Doktor Nûredîn Zaza ê serokê Partiya Demokrat ya pêşî ya Partiya Mak ya Kurdî min dixwest hinekî behsa wa wê dema ku tu pê re bûyî Şamê ew bîranînê te pê re çi kes bû kesayetekî çawa bû çi ji wê demê tê bîra te eger tu bê bîra te tiştek. Ê me berî hingî jî têkiliyê malbata me bi rehma Xwedê lê Doktor Ehmed Nafiz re hebûn. Ji xwe Doktor Nûreddîn Zaza birayê Doktor Ehmed Nafiz in. Her du jî ji Bakurê Kurdistanê ji ji Madenê bûn. Hatibûn sala 1920 û niha ez bawer dikim hatin. Destpêkê çûne Şamê dû re wer hasil hat navê. Lê naskirina me bi Xwedê jê xweş bê Doktor Nureddîn Zaza sala 1961 62 ji ber çi ji ber ku hingî pênc salan Libnan mabûm ez vegera me Şamê mecbûr bûm ez bekaloriya Sûrî çê bikim. Pêce hingî ewna zindanê de bûn berî hingî sala 1950 û niha şêstî hema bêje serokatiya Partî Demokratî Kurdistan ya Rojava tev girtin. Ez bawer dikim cara dijî min navê geleka ji wana got. Yek wana yê herî navdar navana de Doktor Nureddîn Zaza bû. Bice piştî di cara min serdana wî kir. Carekê li wexta li zindana mezê bû kuramê me Mecîd jî pêre girtî bû. Gelek bû Osman Sebrî bû. Navê wana Samiyê Mela Ehmed Namî bû. Reşîd Hemû wer hasil tev derê dî wan. Bes bi rastî me ji min xwestin tu dixwazî kî bîne navê Doktor Nuredîn dane me hat û me ew nadît û lê pirsî. Cara di dua jî ma û dît de ez û çend hevalê xwe yî dî bûn. Ez bûm Fêselê Hadî Axa, birayê wî na Hemîdê Hadî Axa û Ednanê Golik jê re digotin ew jî bû diktor Bêtariyê û Mihemedê Mihemed Mihemed Kerro ew jî bû doktor. Em zindana ya nêzîkî ya qel'a de dibêjin. Em çûne wê dê li wê dê me êdî me tev de dîtin. Wê dê hingî me doktor Nuredîn Zaza me dît û û Mecîd me dît, Kinanê Egîd û Osman Sewî bêje tev de me li wê dê me hiştin ku em şewrê doktor nîv saet saetekê em buhare rûnin. Êdî wexta ji zindanê derket, bixabin ji xwe her kes pê zane ku hê di zindana mezê de weke bê bû dibendî aliyek Doktor Nureddîn Zaza re ma û aliyê dî bi Osman Sebrî re. Pêce wexta ku ji zindanê derket, yanî tev de jî zêde di zindanê de neman bi rastî salek û nîv du sala bêhtir neman. Wexta ji zindanê derket hema bêje yê ku bi tenê diçû cem ez bûm û Seîd bû. Paşnavî mixabin nayê bîra min. Dostê min ê herî ew bû. Seîd Şar. Seîd Şar nebiyê Neviyê Hecî Musa Begê Xwêtiya ji Zora Mûşê. Ez û wina çima em tenê diçûne cem ji ber ku mixabin evê dî wek hevalê me Fêselê Hadî Axa û Mihemedê Mihemed Kerro û Ednan û ewna yanî xwe hevalê Osman Sewrî din ewna yanî yanî min nedî carekê bi rastî ew me re hatin. Bêje têkiliyê min pê re gelekî xurt bûne. Bêje wê sala xwendina min ku ez li li Şamê mam her heftiyê kê mayî carekê du cara me hevdû didî. Ez fêrî gelek tişta kirim. Belê. Etîketê etîketê danûstanda bi bi mirova re etîketê bi çawa bi xwendinê xwarinê re etîketê yanî şaristaniya ku jê dirjiha Ez hêdî fêrî hinekî ji wan kirim. Bêje di wê demê de ez bawer dikim yekemîn yekemîn rojnamevanê yê ji Amerîka kitêbeke wî jî hebû weke bêl Vîna nema tê bîra me. A Journey Between Brave Men ne Jonathan Randall. Dana Adam Smith. Dana Adam Smith. Wê demê xwe hate gotin ku wê ê û divê hinek wîna derbas bikin. Şêst û di dua bû ez ne şaş bûm. Hate Şamê û dizî gihandina Qamişlo ji Qamişlo êdî birde Tirbisiyê wê dê çend roja man û pêştirê êdî ji wê dê qaçaxî ew derbasî Başûrê Kurdistanê kirin. Wîna pirtûkek gelekî hêja li ser tevgera Başûrê Kurdistanê nivîsiyan de. Navê wêna bi Îngilîzî A Journey Among Brave Men. Zan rastî bi Erebî çi dibêje. Weke dibê ser rihleka nav kesên da weke dibê mêrxas da. Belê erê. Ewa cara dawî ku me Doktor Nureddîn Zaza me dît li ewê bû ez bûm û keçama me Gulşa piştî em piştî em gihane hev sala 1977 77 bû ez bawer dikim Dawiya 77 bû em çûna Swîsra û li wê dê me Doktor Nureddîn Zaza me dît hinek çend wêne û ewna jî me pê re girtin. Kurekî wîna çêbûbû navê wîna Şengo bû. Belê. Ma ewna li dê di sê roja li wê dê me ew me pev re qedand. Belê doktor. Em çûne Cinêv, mala wîna Cinêv bû. û ew jî hate ez bawer dikim bajarê ku em lê bûn werhasil der em gerandin wîna em gerandin dever gelek şarî me dan. Ew cara dawî bû mixabin me berî wefata wîna me ew dît. Belê. Doktor bi rastî pirseke dî jî heye yanî hinek şopîneran jî carekê ji min re hinek kajwar got ew kalketa Haco Axa yanî kesayetiya wî hinek dixwestin bêhtir zanebûn ji ber gotinê vî wî tê bêhtir rastiyê zanibê ew serdema ew dema ku li ser li serxetê bû weke yanî serokê hoz û êla hevêrkan tev da ew kesayetiya wî yanî dixwazin wê dîrokê wê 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 di wê serdemê de hinekî em bizanibin pêwendiyê wî bi şoreşa Şêx Seîd re weke kesayetî çawa ev cih girt berî ku te dît ew sînor çê bihê sînor çê nebû te dît serxet û binxet û êdî wextê Fransa piştî Fransa hate vir ew qonaxeke dî bû yanî bi dixwest ew serdema ku li serxetê bû ev kesayetî çi kesayetî bû ji bo bêhtir ji temaşevanan re bê naskirin eger eger te karîba hinekî tu behs bikî wê gelek baş ba. Erê wala dema li serxetê dema dema rokemê eşîrtî wana û bi rastî ne ez ne gelekî ji xwe li Tirbespiyê mam ez zû derketim yani temenê min dor 12 13 salî bûm ez derketime Helebê dûvre çûma li Libnan 5 sal mam hatim salekê li ewê mam li Şamê mam bekalorya çêkir dûvre ez 62 ez derketime Ewropa yani ez gelekî wir nemam yani وقتها بحث يعني دا باشا ئەوە ژی دهات بەڕاستی gelekî wilo ئەوە من سەر نەبوو بێ بێ تاگێ وەکە شاپەک ji دۆکۆمەنتا لەسەر کالکێم حاجۆ پەیدا بوو یەک ژوانە بێ تاگێ مەدید مەزانی بوو کۆڵە ئێدی کاکێ مەحاجۆ ینی چ دەمێ وەکە بێ هەستی وڵات پارێزی وانە پێرا پەیدا بووە طبعا ئەودا ینی چیرۆکاوی چیرۆکە درێژ و ئەونا هەیە لەسەر چاوە ساڵا 1914 وەختا دەست پێ کرد فرمانێ دەست پێ کرد چلۆ مالا عوسمان مالا عوسمان تەب دەگرتن ژوارەش حکوومەت هاتە گوتن ئەبنا تجارە ئاریکاریاوانە دژی شەڕێ رووسیا نەممکنە بکەن ji ber ku eşîra wana hem êzdî tê dina û hem jî krîstiyanin yani ne mumkin e ew werin û dijî eşîra xwe rabin ji ber wilo ev de girtin ez bawer dikim dor neh kesa girtin kalkêm Haco bû Serhan bû Amê Malîk bû Amê Mihemed bû Çelebî bû Belê. û wana re jî hevalê Amê Melîkê Fetê yekî Krîstiyan Henê Şimûnê Henê Heydo. Şimûnê Henê Heydo ê gostran ser hene. Yekî belkî yekî gelkî navdar bû mêrekî serxwere bû ew na ji ber wilo jî weke bê têkiliya wî zêde xurt bi Amê Melîk re bû şera de. Belê. Bêje li ser ewa yanî çîroka ke amêm çeçat bêje hêjûka em zanin ku amêm karkê me haco di wexta destpêka firmanê de sala 1914 girtin pênc sala zindanê dema û di çîroka wîna de em pê zanin ku berî hingî jî sê sal û nîvat zindana Mêrdînê de maye. Belê. Ji dokumentê ku vê dawiyê kete destê me de yek jê ji rojname Agosa ya yeka Ermeniya sala 1921 kongra ya azadî li Erzeromê çê dibe Kalkê me Haco tê de cih digire. Ev ne li bîra kesî ji me bû. Yanî yek kesî berê ku em vê dokumentê bibînin me me ev tişt me nebîst bi rastî. Û sala 1921 ve Haco bi rengekî fermî dibe endamê Tevgera Azadî. Belê. Û vê vê dawiyê jî êdî wexta ku Şerê serhildana Şêx Seîd çêbê Şêx Seîdê Pîran 1925 piştî Godîşkê. Yani ez naxwazim bikeve nav wê ewê de ka Haco gelek tiştê yani dokumentin derketine ji arşîva leşkerî ya ya Tirkî bi sedê dokumenta derketine. Yani kes yek dokumentê ji vana nabêje ku Haco çûye şerê Şêx Seîd kiriye. Yani dijî Şêx Seîd rabûye. Hinek bi devkî ew va tişta dibêjin. Taybetî ew dokumentê ku Doktor Xalid Îsa Xwedê bidê wîna yanî belkî bêhtirî sed dokumentî wîna derxistine û biraziyê me Siyamen jî bi rastî xebateke gelkî baş di vî warê de kir. Wî jî ji arşîvê yê yê Fransî yê eskerî ya Fransî û yê Îngilîzî heta ez bawer dikim hinek jî yê Îtalî jî derxistin. Ji xeyra dokumentê ku weka ji rojnamê yê Sûrî û yê Libnanî jî gelek cara Qisa Haco tê kirin taybetî sala 1930 wexta Xoybûn biryarê dê ku alîkariya Şoreşa Araratê. Ehsan Nûrî Paşa li Egrî bikin. Belê. Cerîdê Sûrî û yê yê Libnanî bêje rojane li ser wê tevgerê dinivîsandin. Xwe dengê tê Tê bîra me ku Xoybûn wexta ev biryar derxist çar eniyê şer çêbûn. Yek jê li ew ê bû Koba enî bû bi serokatiya Mala Bozan Beg. Ya di dua bi serokatiya Mala Brahîm Paşa li Serêkaniyê. Ya sisiya ya Mala Cemîl Paşa, Ekrem Ekrem Beg û Qedrî Beg li Dirbêsiyê û eniya çara ji Qame û Şilobêje bigire heta ava mezin ya serokatiya Haco. Haco re jî rehma Xwedê lê be Celadet Bedirxan Beg bû lê em tev zanin ku ji eşîra yanî çekdarê wî nebû. Belê. Mala Resulê Mihema jî Mala Resulê me Egîd Axa wana jî ew jî di nava wê eniyê de bû. Weke gotin gotin yanî yê got derbas bûn bi rastî ew eniya çara bû ya got derbasî nêzîkî Midyadê wadra bû. Mixabin pismamê me kete pêşiya wana da îca dixwestin vê ceyîdî got şer çêbûbane wî şer navbera Kurda xwe de çêbûbane navbera mala yanî eniya Haco û Celadet Bedirxan Beg û yê got hatibûn ketibûne pêşiya wana da ew jî mixabin pismamê me bûn. Êdî ew ê Celalet Beg eyn va gotina dibêje Haco dibê mamo ji ber ku kalkê me Haco ji Celadet Beg meztir bû Celalet Beg digotî digo mamo. Mamo em hatine şerê Tirka bikin ne şerê Kurda vêca em vegerin çêtira û bêngî vegerane. Belê. Ew li ser li ser hatina wî ya ew ê ya binxetê Erê ji xwe min dixwest ez vê pirsê ji te bikim kîja salê piştî berî 25 derbas bû li piştî 25 bû. De de destpêka ez bawer dikim şibata 1926 bû hingî birayê Şêx Seîd Pîran Şêx Mehdî jî pê re ew ê bû derbas bû. Êdî wexta derbasî ew ê bû Tirka yanî ew ê xwe hinekî weke serhildanekê di di çiyayê Bagokê kir û ew qijlê Tirka ku li ser sînor bûn bêje tev tev rakirin ji wê dê ne kuştin nekir rastî lê ew girtin destê girtin û çekê wana ji wastandin û derbas Yani li ew ê jî li li Rojava de yê ku pêşî ku çûbûne mala wan mala xalanê me Ebês bû. Mana li Digirê. Ê Digirê. Erê dûra dûra çûna ew ê weke bêkirîvê wana bû. Şêx Ebdurehman ez bawer dikim yê eşîra Tey ez neşaş bim. Belê. Xwest ku derbasî ev yanî rê rê li ber hate girtin Fransa jî nexwest li wir bimîne xwest ku derbasî Iraqê bibe li Iraqê Îngilîza gotê de got divê tu çekê xwe tu bê bê çek bê û em ê te derbasî divê tu herê aliyê Ereba aliyê wek Beristana ya Iraqê Belê. başûrê Iraqê Haco dixwest li li Herêma Kurdistanê wana bînê û çê û di wê te dît we gava gava binxet bû te dît Fransa Gava Fransa piştî şikandina şerê Beyandûr 23 de 26 de te hatin Qamişlo ava kirin. Şerê şerê Beyandûr 1923 bû ew jî ber ku Fransiya weke bêtadarîke mezin ew ê dikirin de herêma Tirbespiyê mala xalanê ma ebê ji wana bûn. Ji xwe di do ji wana çandin yek jê şehîd ket mir di ewê de û yek jê xilas bû. Wê bapîkê weke bê hewala xwe gihandine Haco, Haco hate binxetê 1923 li Beyandûr ew şer çêbû. Ji xwe şer hinekî dirêj kir komandarekî wana çûbû ew ê çûbû Nisran Dora Dêrikê û li vegerê êdî Haco û yê ku bêje ji eşîrê Ereba jî û eşîrê dî jî yê Kurda alîkariya Haco kirin kete pêşiya wî nada û li wê de ew nakuştin Rogan Diyarê topê Diyarê topê ew Rogan Rogan êdî kuşt gelek ji wan êdî wer hasil hêza Haco hin bin xuya bû Wexta 26 a vêca destpêkê rê nedanê da hêdî hêdî wexta ku nîvê hem yanî beşekî baş mezin ji eşîrê pêre derbasî binxetê bû hêza wî hate xuyanîkirin êdî Fransa têkilî pêre danîn û ji xwe êdî ev tiştê dî gobê tariyê çêbûn weke bê sala ku Haco di civînê mezin çêkirin yek jê weke tê bîra min Topis bû ya dî bi rastî nima tê bîra me ji eşîrê Kurda re çêkirin û Ereba re û bi Kristiyana re yanî weke koalîsyon hema bêje weke vê tevgera ku niha li Rojavayê Kurdistanê çêbûyî. Wê demê êdî hêdî hêdî hêza ew tê ew danûstandê wana pir xurt bûn, têkiliyê wana Fransa re jî xurt bûn, êdî daxwaza ku ew bi xwe bêje di herêma Cizîrê de rêveberiyekê ji xwe re çêbikin. Ji ber ku dewleta Şamê hebû, dewleta Helebê hebû, ya ya Dirziya hebû û ya Elewiya hebû. Ya Elewiya. Cizîr hingî bêje bê rêveberî bû. Ji ber wilo jî weke bê hem hac û hem jî hevalbendiyê wîna ji Kristiyana û ji ji eşîra Tey ez bawer dikim bêhtir. Xwestin li wê dê rêveberîkê çêkirin. Yani doktor yani yani tê li gor dîrokê jî li gor gelek nivîsandinê ku dîrokî kesên ne Kurd jî nivîsandine ew devera Kurd Kurdistana Rojava ne ne beşek bû ji Sûrî jî yani wextê Sûrî bû Duweyle yanî weke reng federalî bû. Dîsa Kurd ne beşek bûn jê yanî. Li gor tiştê me xwendî jî yanî Haco Axa di cara wî û wan Krîstiyanên deverê herêmê di cara doz li Fransiya kirine. Heta cara di dua de 1980 de doza otonomiyê kirine yanî. Yanî Belê, vir de weke weke belge. Kerem ke. Xwest ez wer me vêna jînenîgariya min de ya Cegerxwîn de ew dibêje ji xwe Cegerxwîn yanî hema pirtûka wîna jînenîgariya wîna goyek dixwîne hema bêje xwe kiriye weke sekreterê Haco bi rastî. Werhasil gelek bûyerê wêna behsa bûyerê xwe û Haco gelekî dike yanî Pirtûka wî gelek devera de li ser Haco ew dike. Werhasil ev awa got teqrîben dordora sed kesî daxwaznamek tê nivîsandin, sed kes emze dike û ew daxwazname di riya Mendûbê Samî yê wana li li ew ê li Libnanê digihêne. Wezîrê Derve yê Ferensa û ewna dihêlê di wê wextê de di gotin de Usbet el Umem ne Umem Mutehîdê bû Usbet el Umem. Ew daxwazname digihê wana û piştî demekê bersiv divegerê Cegerxwîn di bîranînê xwe de wiha dibêje, dibê bersiv vegera ser navê Haco. Ser Haco bi vê ce wexta min ji Haco re min got ku vaya ev tişt hatiye, Haco raşte kopalê xwe û li û li zikê min xist got zik mezino ka em bibînin ji niha û pê de tê karibê vaya tu dibîne çi xebereke xweş hatiye em tê karibê çi xebateke baştir bikê. Gelek ewa nivîsandina ew jî Mihemed Cemal Barû jî divê bi bûyerê de gelekî nivîsandiya. Hûna yekî şovînîkî ereb e Be'sî bû. Yanî bi rengekî gelekî nerênî lê weke bê hêza rola Haco û hêza wîna mecbûr bê di dê xuyanî kirin rastî. Belê. Ew di wextekî de yani Fransa nedixwest yani te dît Fransa li gor pêwendiyê wa bi Tirkî re wextekî ew li Hesekê jî hiştibûn ez dibêjim tiştekî wilo hebû. Ew piştî ew ê piştî serhildana Ararat ya Ehsan Nûrî Paşa Fransa di Haco û mala Cemîl Paşa girekê Kurda bêje tev de nefî kirin. Pêşî çûna Tedmur û ji Tedmur êdî çûna çûna Şamê demeke baş dirêj di wê dê man. Ji xwe gelek wêne wênek heye ku di gelek ragihandina Kurdiyê derdikeve ew kesê ku hem Xoybûn ava kiribûn ew girgirê yê ku li Şamê li wê dê bûn. Gelek gelek kes wana li di nav wana de ne. Yanî Ferensa Tirka Ferensa weke bê fişareke zêde li wa kir ku ba kesayetiyê navdar yê ku bi tevgereke weke bê bi daxwaza autonomîkê bi rastî li Cizîrê rabûn û alîkariya dixwestin alîkariya serhildana Ehsan Nûrî Paşa bikin. Ji ber wilo gote Fransa got divê tivana teva ew bikê. Weke bê koçber bikê. Tev de şad de tevbûn weke gotî dûvre Şamê êdî ew wek derxistin got Fransa got hac û ku vegere jî divê bi kêmayî 100 kîlometrî ji sînor dûr be. Ji ber êdî ji ber wilo êdî mala xwe guhesta Hesêca Hesekê ba. Ev kîj ev kîja salê bû gava Doktor tê 1903 1903 1903 ma nizanim çi qasî şabî man bi rastî axakî li wê dê Çend axayê navdar hebûn, tev de însan welatparêz bûn. Ji xwe berî hingî bi rehmetiyê Celadet Begre danûstandin hebûn. Wexta vêca Haco diçê malbata ji yanî mala xwe jî beşekî ji mala xwe dibê wê dê bi rastî. Nîvê xanî didê Haco û nîvê dê dikê weke odekê û kesayetiyê navdar êdî ji ji Kurda teva ji her deverî tê li wê de weke bê ladû dicivin. Weka Celadet Bedirxan beg bû, Mala Qedrî beg bû, Ekrem beg bû, Doktor Nûrî Dêrsimî bû. Gelek kesê yê xuyayî li wê dê di wê de dihane. Lê ew erd gund gundê dabûne heco li li deverê Tirbespiyê bû ne li Sinca li Tirbespiyê bû yani ne li li Hesekê tiştekî wî nebû li Cerahê bû. Ew herêma Cerahê ew herêma Cerahê tev dana dana Haco. Gundê me gelek bûn yani weka weka dihate gotin bêhtirî 16 heftê gunda wer hesên weke wexta got Silah Zîraî û biryareke siyasî taybet derket bi heqê de malbata bi heqê mala Haco û mala Cemîl Paşa re sed û sed û dor 170,000 donim ji mala Haco standin. Yani mesela gundine bavê me hebûn Alareşa. û dêrûna quringa bostek erd ji ji wî xelkê destê me de nema tevî hikûmeta Be'siya ji me standin. Belê. Belê ji xwe hate dît ev mesele niha ketiye rojevê de niha Kurd dixwazin no wa erdê ê go ê xemir ê hawirde jî no vegerên li gol va mersûmê nû derketî no Kurd yanî ê ê we jî ti hewldan nînin go vî karî ra. Wala evna pirsgirêkeke divê bawer dikim di rêva di riya rêveberiyê de bi riya Belê. Partiyê Kurdê yê Kurd û yê Kurdistanî li 26 heyva Nîsanê gal em hêvî dikin ku evna xurtir bê ewna êdî vêca bê pirsgirêka ya xemriya divê çareser bibe bi rastî. Ev şer bê levatineka ku digel merkezê Centro Şamê rêveberî û ewna çareserî kêş vê wê pirsgirêkê re bibînin. Belê doktor heger tiştekî dî hebe bê bîra te va dema dawî de tu behs bikê êdî em ê dawiya xelekê em ê gelekî spasiya te bikin. Tiştê dawî ku ez dixwazim ew bikim belkî ev nabe yanî ez bûme sedem û malbata me hejmareke zêde mezin yanî bêje tev de koçberî Ewropa bûn. Çima sala 1962 ez çûme xwendinê ez çûme xwendinê û hêdî hêdî piştî min re êdî weke tê bîra min destpêkê Zerdeşt û û Zagros Zerdeşt biraziyê min û Zagros xwarziyê me hatine destpêkê li Prag û li Vienna man û dûre êdî êdî portê me hatin bûne êdî bi deha û bi seda û piştî ku êdî vêca Asiya çavreşî ke zêde avête me erdê bestandin û em bi rastî gelekî bêrûmet kirin û yanî tê bîra me sala ez ne wê dê bûm lê tê gotin wexta Fehd Şair ji wê ve werhasil wexta Fehd Şair çû dijî rehmetiyê Mala Mistefa Serhildana Başûr eskerê wan Dirbesiyê wexta derbas bûn ber vêlayê me re xaniyê me re derbas dibûn digotin digo ya Berzanî manek min na xwe diçlavek wir hel anna yani jingî ve camêra çavreşî dan me vêca ez vêna dibêjim ku ez bûme sedem ku beşekî mezin ji malbata me koçberî Ewropa bû lê cihê dilxweşiyê ku piştî ez sala rastî sala 2010 min biryar da ku têkilî navbera Sûriya û Tirkiya di gelekî xweş bûn yanî ew nebû vîza ewna nebû gelek cara wexta sala 2006 ez hatim gelek cara ez diçûme bakur êdî 2010 hevalekî me ji neviyê Arif beg bû got wela me xanîkî xwe ez dixwazim li Amedê bikirim. Îda ez û îna Apollo çûm rastî 2010 me biryar da yanî me plan kir ku em li wê dê ji xwe re xaniya bikirin. Me xanî kirî û 2012 ez çûme wê dê piştî ez çûme wê dê dilxweşiya min yanî hinek ji gunhê min hate şiştin ku êdî êdî hêdî hejmareke baş ji malbata me niha vegerina beşekî beşê herî mezin yê yê Kurdistanê li Bakur em bûna xaneşîn gelek malê me çêbûne teqrîba dor 12 malê me niha li wê dê çêbûne evna dilê min hinekî xweş dike ku ew gunehê ku ez pê rabûm wexta wala bê bê hemdê bû ez çûma Ewropa û malbata me hêdiyê dem ji welatê xwe berda û koçber. Rast e erê wala dostekî min mesîhî hebû her car wextê ku hinek ji malbata wî dî digot digot kesekî xelk ne elman ne derketina derve ji mala haco pê ve. Vê cenha va hêdî hêdî biriya Amedê de weke dibê cihê bav û kalayê ew der jî Kurdistan e yanî bêguman ne weke Yê min xwe ê min xwe yanî ji ber wilo jî yanî me keçama xwe Gulşah me. Yani hergav wexta me behs kir me got wela me çi got wela xuya ye tê berê tê tê dîsa berê min dê devereke dî. Yani belkî 20 mal me guhartin. Lê ez bawer dikim ev nahêlîna min î dawî ya. Heta ax bikeve çavê min de ez bawer dikim ez ê li Amedê bimînim. Ez yani ne ji Kur'amê min û keçamê min û zarwê min û neviyê min bê bawer bike ji Amedê ez her sê çar sala ez nedihatime Ewropa. Nedihatime niha tê bêhtirê me niha li Sandvik li Swêdê ne. Ne ji wa bê bi rastî ez ê bêhtirê demê xwe li welat xedê. Min gelek car ez xwe diçime Başûrê Kurdistanê jî ez derdora 11 cara di vê demê de piştî va bûyerê goçê bûn inşallah 2011 ba ez dor 11 12 cara jî çûma Rojavayê Kurdistanê lê cihê ku bi rastî Ez jiya yanî weke bê jiyaneke hinekî xweş tevî ku ji aliyê siyasî ve ne li gora dilê me ye lê ji aliyê civakî ve min têr dike Amede bi rastî. Belê. Bi hêviya temenekî dirêj û jiyaneke xweş bi rastî em gelekî kêfxweş bûn bi van xelekên ku Te ew bîranîn û serpêhatiyê xwe parve kirin bi temaşevana re. Bi rastî jî gelek tiştê nû tê de hebûn, tiştê bûyerên yanî me nizanîbû. Bi rastî em dixwazin yanî di carine dî jî heke bûyer newilo hebin vî rengî em te bixine mêvan. Lê heta vê xeleka dawî em gelekî spasiya te dikin doktor got tu bû mêvanê podcasta bi kurdî. û hêviya serkeftinê û temenekî dirêj dixwazim û got te rojekê em hevdû li Rojava jî bên li Qamişlo û Tirbespiyê û Tenûrî wê xweştir be. Saet xweş gelekî. İnşallah ji nêzîk me hevdû bên. Êm ez her sal bêj her sal çima wê dê. Hêviyê dikim em hevdû rê dê bên. Ez jî gelek spasiya te. Spas. Saet xweş saet xweş gelekî û temaşevan hêja saeta we jî xweş. Bi hêviya ku xelekeke nû û podcasteke nû saeta we tev de xweş bi xatirê we.